Navê min Abdulkadir Taş. 1936. Elhamdülillah. Çar heb gedê min ê lawîn hene. Min giş xwedî kirin, gi mezin kirin. Pênc qîzê me hebûn, me ew jî mezin kir, gi zewicandin, gi lawê xwe, qîzê xwe gi zewicandinê. Çok şükür, elhamdülillah. Heta niha me tu olayî filan bêvan yanî ne di derve ne li hundir bila me tu olayî çê nekirine. Çok şükür. Wele rabûm ranebûm min karê xelkê kirî hey ê xwe kirî. Yanî daîma îşê me karê dinyayê bû. Em dinyayê re uğraşmış dibûn. Yanî me tu karkî ew nekiriye. Min cot kir, min şivanî kir, min tu çi bibêjî yanî min kiriye. Înca elhamdülillah bi wê çaxê nebî îro. Wele wê çaxê me tamik dixwar. Yanî nedibû du tam me dixwarin. Îro heft tam jî bê tê ber me em şikur nakin. Îşê Xwedê. Xwedê bi do nebî îro. Ro bi ro dinya xera dibû çê nabe. Her carê dibê va mode niza rabûyî, niza va modeyî, niza va çî. Her carê tiştî çê dibe. İşê dünyayê em dünyayê ra ya me de fehm nakin. Kesî dünyayê fehm nekin fehm bikin. Geletiya me em li gunda rûdiniştin. Jê ra dibê dehla hîzola, em dehla hîzola rûdiniştin. Em carzê çûn li dehlê rûniştin. Ji dehlê em çûn orteveranê rûniştin. Ji orteveranê em çûn Qereqûbê rûniştin. Yani em em gelek jî geriyan araziyê me tune bû, tişkî me tune, hîn tune hîn tune. Yani kevir ji cî bila dereng jî digire. Em cî nemam lê geriyan. Me em me ne deşt hişt, me ne zozan hişt, me ne karê xelkê yani tu çi kar bibêj me kirî û her kar jî yani ji destê min dihat elhamdülillah. Îca Xwedê Teala me re ji qedaz belaz afata sitar bike. Îşê dinyayê ew ê derbas bibe. Yani ji dinyayê re dişmîş nebe. Nebêjî wele filan tiştê me tune, filan tiştê me tune ya diliga me nabî îdara me qismet Xwedê dide. Dibê risvêran barê xwezan e. Elhamdülillah çok şükür yani heta niha me derbas kirî. Emrê pir çûyê hindik mayî. Kîjan bi xêrî jî Xwedê heqê dînê Mihemed da, dînê me da Xwedê bi xêr bigerîne. Xwedê dînê Mihemed qewetî bike, ji qeza, ji bela, ji afata sitar bike. Me tu ji dinyayê fehm nekir. De ka dê çi bibêjim rebenê Xwedê ka em çi bêjin. Gênca berê xweş bû. Gênca berê kes ji kesî nedibixutî, cîran bi cîran re doxirî bû, heval bi hevala re doxirî bû, rastî hebû. Ana bê dê û bav bi ewlad re doxirî bû. Tu keşkî doxirî nemayî. Doxirîbûn tune ye ha. Îro tu doxirîbûn ez dinerim tu doxirîbûn tune. Ne cîran bi cîran re doxirî yî, ne heval bi heval re doxirî yî. Yani ê doxirî dê û bav hîn bi ewlad re doxirî xayîtiyê nake. Min nedîtî. Min nebihîştiyê. Emrê min jî way bûyê 79. 1936 elhamdülillah 79 tişkî wekî nayê. Me tişt dinyayê fehm nekir. Ê wela Xwedê Teala hema rehma xwe me mehrûm nekir ummeta heme me jî tevî. Dinya degiş bû. Dinya degiş bû. Îca bûyî mode. Televizyon derket, radyon derket ji xwe re berê diçû cemaetkê deh merî rû dinişt wê yekî gudarî bikira. Heger hewadîsek heba, heger tiştek lê qewimî wa wê bigota. Ê ana gir divê televizyonê wa gotî televizyonê wa kirî. Televizyonê ka ka çi televizyonê fam dik. Giş bûyî gişte bûyer bera wî ha wî. Li rîspiyakî gudarî nakir, porspiyakî gudarî nakir televizyonê der. Tu derê ya wê telefonê ber guhê xwe de gudarî bike ya jî wê televizyonê binere. Yani tu tiştî ka tiştekî ew tune. Bela wî ya kes yanî berê digot pirsê pêşe hedîsê ji hedîsê derketine. Ê ka îra niha ne werî niha dibê televizyonê wa gotî televizyonê wa gotî. Pêşa tiştek ji me re nehiştî. Televizyonê giş giş rit kirî rita gişî kirî. Dibê moda wa bûyî moda wa bûyî moda. İşte mere ka çi bibêjin. Me berê me ji xwe re şivanî bi şivaniyê dara xwe dikir, bi gavaniyê dara xwe dikir, me ji xwe re şev wele min neh geliyê min bûn min xwedî kirin, sir bi şivaniyê û bi cot û filan û bêvar min xwedî kirin. Xwedî qismet dida ez dibûm sebeb. Yani mesela min dikir. Ka îja niha ne were niha îja giş hatî ser rişwetê, rişwet hev. Hevi wê me re têx kar kî, têx îşkî wê ji me re bibîne. Kar kişî tune, rişwet tune bi kar îşikî nade meriya. Giş werkî nayî, ka merê şer bê, merê bê çi. Ê Xwedê zane di zilê me re dikele. Dikele me re law na car nehve can bi ma. Em nehve can bi ma mesela tu mineta min anca ji Xwedê hebû ji kesî tu nebû. Me bi destê xwe qezenc dikir. Ê ana karî ji min nayê, îşik ji min nayê. Cêncî xweş e. Feqet me re gere xatirê gênca xwe zanibe. Me re gênc çawa me re xatirê gênca ya xwe nizanibe, qîmeta wî tune. Di çi ya çi işî me re bike gere me re xatirê xatirê nefsa xwe, xatirê ewkê xwe zanibe, xwe ji her tiştî bi gêncî himet bike, xwe her tiştî parêz bike, ji her tiştî mesela gere me re dîqetlî be. Belê Xwedê pir in, ewkê Xwedê pir in, Xwedê çer bike dike, ancak Xwedê me re star bike, gere hinkî qafê me re bişixule, gere me re ji xwe re li îdara xwe, li îşê xwe, mêze xwe, qedrê cîranê xwe, hevalê xwe, dostê xwe, gere me re zanibe. Belê werkî nabû, yana kes ne cîrantî zane, ne hevaltî zane, ne însanetî zane. Hey rişwet hebe, her tişt heye. Rişwet tune bi tiştik tune. Avan heke şeş mehê min ez mala xwe haya kêş kê heyî. Kî dibê ka zarî min a jenî ka dibê va bavê me têyî, birçî, tazî, xwasî ka jereyî. Min neh gere xwedî dikirin min tew nizanîbû heger ji ku da tê ji ku da dere. Kulfetê min nizanîbû ji ku da tê ji ku da dere. Îro ka ne werî. Îro her kes li nefsa xwe diner, zarî xwe li mala xwe diner. Ka çerk. Nikan awa gerê min neheb ana neheb ka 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 xwe ki al me hey. Ya rokê bi ya me qapîl me veku ya tewene. Xaniyê min kirê ez xwe kiriya xwe didim û xwe minnet axirê îro yani ez vê rehetiya xwe bi her tiştî nadim. Bes dawî ne çok şükür. Hîna ez ê bêm ez ê ji malê zarî xwe ra bikim, ez ê ji qîza xwe ra bikim, ez ê ji bûkê xwe ra bikim. Hew serê min û kulfeta min La ilahe illallah Muhammed Resulallah bes dawî nayê. Bes çok şükür. Bi îro ne, ne bi do. Rehet tune. Çimkî têrxwarînî tune. Nefsa me ra timê birçî ye. Mêze berê min nan û mesela nan û av bixwara, min nan û dew bixwara, min nan û gêrmî bixwara, gêrmiya meyrî min şükür dikir. Ana heft tam tê ber me şükür nak min nabê law elhamdülillah çok şükür law. Heft tam hatî ber me heger me şükür ji vê vê re. Ez şükür nakim, şükürî tune, têrxwanî tune. Çavê min ê timê li destê te bi li destê hevala bi li destê wan var jî ne li meriya dinere ne ew dibe. Kes li kesî nanire ha. Dinya bêmikûn bûye. Temayî zêde bûye. Di ser vê temayê em gi ser kufrê çûne. Ha ya me ji me tune, em ki ser kufrê çûne. Ha ya me ji me tune. Divê cîranê me re file bijî yani heqî wî meriyayî. Dostê meriya meriyê mera bi du heqî wî meriya hanê. Cîrantî gere mera hevalê xwe zêde bi mera gere pirsa wî bike. File bijî gere dîsa mera sewala wî bike. Heqî wî meriya heye. Ê ana ne wereyî. Ka ana kî kê dinere. Ewled bile li bavê nan re, li dê nan re. Ka berê şerê bik. Ya qurba. Tiştê berê xweş bû, tiştê berê rind bû, tiştê berê mesele Îsal birçî bû her tişt pê xweş bû. Te parî nan bixwara jî bi te xweş bû. Ê îro ana tu her tiştî ji dixwe tam nade derik te. Tu dibê ma ekil di nan nemayî. Ê zikê me têrê lema tam têr nemayî. Hey çaxa em têr bana em ne birçî bana a berê me re çûn nan digo loma hilma nan nemayî. Xelkê nan lê dixist digo hilma nan digo hilm Berê hilma nan hebû, bîn dihat meriya, me re ber gunda re derbas çû, bîna nan dihat meriya. Ê wir re bû, bîna nan dihat meriya. Hema îro bîna nan nat meriya. Tu deh rûya tu birçî bi, Tu nanê tisî bixwe, tu birçî bi, tu miûzî nên bi, tu di kur re her bîna nên tê te. Tu kêfçî bi. Tu riya yanê newêrin bibêje saetkê jî dûr bi heger tu bê cixare bi bîna cixarê tê te, diyê cixarê tê te. Tu bê cixare bi. Nan jî weregî. Şaxa zikê me ra têr bi tam nadi meriya, bî nadi me ra. Zikê me ra têrê, ka çer bînê bid meriya. Çimkî îhtiyaca me ji nan tune yî kem têrin. Bela wî de divê loma tam di nan nemayî, bîn di nan nemayî, dermana neyiştiyî. Na. Em yaniş in. Ê dibêjin yaniş in. Bira zikê te birçî bî, tu dur ya nê nexwe, tu di vira gozê lî her heger bîna nanê were te. Tu di rojê digirê çawa bîna nên fitarê te te zû. Giş were yî. Tam, tam, aynı tamê berê yî. Aynı ametê berê yî. Feqet qelpê me ew bûye. Em têr in, ji bi têrî yî, ji bitirî yî. Divê ma akil nemayî, na tam dinê nemayî, nizam çend nebûyî. Ma ka însan cemaat ke rû dinê min ew. Cemaat ke rû dinê gişê televizyonê mêzekê ya jî wê li radyona xwe gudarî ke. Lê heyra niha way Musulman rûniştîne rîspiya katî mera jê bêrgîkê tiştikî şîretkê nesîhetkê jê hildîne. Na gişê ji xwe re li televizyonê binere wê li telefonê hevala re qise bike. Lê mesela tu vira çi rûniştim? Mesela tu min çê? Em çûn cakî dawetê ku hatin millet hat Wilo de dereng in got em herin got ma bûka me derxem herin got zava natiyê. Law zava bû zava bê çer bikê. Zava gere bê bûkê derxê. Ê mala zava bûkê em hatin xwe lêr xwe dike law. Em hatin çê? Ka karê me çî ma? Zava hatî wê bûka xwe derxê. Ka em hatin çê? Daha ew nemayê. Qet nemayê. Fedî kes fedî kes kesî fedî nake, kes ji kedî natirse. Dinya bû hurriyetî ka. Berê çer bike. Berê ez û kulfeta xwe bavê me çaxa sax bû. Wellahî awa nêzîka min ne nikare nûşta. Min got der wey. Tu çi datî nêzîka min nûştiyê? Dayê xwe ya ya bavê xwe ya yê. Ka ana kî kê fedî dike? Berê meşxura ser çema dera meşxura eger av lazim ba heşa huzura hazira heşa we meşxura diçû av mav xwe dikir ser çem xwazi bira ber erdê be xwazi tozan ba. Ber malakanî av xwe kira. La ji me re avê germ bikim ya avê xwe kim ya. Ev tiştê wer hebû. Wer ser kaniya û ser cema û dera û meşxura. Hey pîrek dibû peya dibû ji xwe. Kê mazer ew dikir av xwe dikir. Ya qurba. Heya nemayî va 21 sal e nizam çî hindir dayî. Hew çi hebû wela çi heyî nizam. Seba Qur'anî seba çi bû? Tiştek tune bû. Mêr kuştibû, çer kiribû. Siyaset îşê hikûmetê ji te girtin. Em jî nizanin çi heyî ara wî û hikûmetê. Hikûmet jî girê kerê girêdayî. Yekî bikira kîjan zef bikira ew digoviyayî. Ka berê siyasetî, şê siyasetê berê digo digo derew filan kes derewa dikir. Îca derew bûne siyaset. Navê derewa kirî siyaset. Ka merê şi bikir. Dûrê em nikar herin. Ez çavê me yê min nabînê, ciya wî jî ji xwe werdê ciya da yê bê saetin har hikûmat eger der hebê wê diqede heb belkî hewa digire. Em nikanin dûrê em dixwazin yanê em dixwazin destê me deşkî kes gora me nake kes nayê me got belkî nêzîk ba me carê bidiya me ji xwe re biça gelê xwe bidiya îro ji xwe îro hen sibe tune ne me carê bidiya min te dî belka guhê me de ê ka ji bo xwe bira ji xwe dînê xwe miqate bi pênc wext nimêja xwe bikin û bira xwe ji tişta muhafize bike, yek ji me ya re xebera jî bide, heger hûn kane derbas bikin. Bira bibêje, hûn ji xwe re qîmeta xwe zanibin, qedrê me re, qîmeta me re dest me ya de yî. Me de niha ez bi gencî heta niha min rokê qelpê yekî min nehiştiye, qethen û bîleh. Nayê bîra min, yanî ey ma bijî, yanî ya ya yek ya ya dida jî ez car ji vê re çûme ez li hev hatime. Yani min çû destê wî toqat kirî û wî min camêrê jî özer dinlemiş kirî gotî li qusûrê min mêze neke wele me cahîltî bû te dî min qelpê te hiştî ev gotin ji min ra kirî. Yani. Gere me re hinkî qîmeta xwe zanibe. Genc çi bike kane bike. Feqet gere me re qîmeta xwe zanibe. Gere me re qîmeta xwe zanibe. Çaxa me re qîmeta xwe zanî diha baş e, diha rind e, diha baş e. Yek ji me re xebera bêjî, hesa huzûra hezra bê namûsî. Dîsa ew ê rokê çavên me ya ew ê fedî bike. Me re fedî nake. Ê gotina bike ew fedî dike. Me re fedî nake. Gere me exlaqê me re gêniş be. Çax exlaqê me re teng bû. Şeytan jî bende meriyayê. Wele heyat nayê fam kirin. Me re ka çi heyatê fam dike. Va dinya navê çi? Dinya derwîne. Fanî dinyayî. Ka me re çi dinyayê fam dike. Yalan dinyayî. Ew kanib ew bi mêrê ew bi ji mala xwe tev neger hefsa xwe bike şeytanê ne'letullah hefsa xwe bike û dîsa Xwedê Teala çi bînê serê me re jî ew jî emrê Xwedê yî. Şam emrê Xwedê nebe dibe çi rojdarê nakeve. Merê mahfiza xwe bike. Deja Xwedê û rehma xwe anca Xwedê me re xelas bike. Me re yanê ji mirinê xelas nabe. Ji qeza, ji bela, ji afata xelas nabe. Va dinya dinya derwîne. Tu bê çi bê serê me re tê serê me ya. Îca gere me re mehfiza xwe bike înşallah Xwedê ji me re mehfize dike. Ji her tiştî re, ji her kul qusûrî de. Gere me re mehfiza xwe bike tim li xwe miqate be, dînê xwe miqate be. Ew wekî me şer bike. Li geletiya me em li Romiya bûn. Em gede bûn. Em sêwî û bê bav bûn. Bi rezîlî bû. Rezîlî bû. Em mezin bûn. Me got belkî em gedê xwe na yê çişmîş bikin. Em pê xêr kê bibînin, xêr kê bikin. Away 21 sal e lawê me din dur dayî. Êde kan em çer bikin şükür ji Xwedê re. Ê wilo qurbana. Em pir li gund man qurban em dor çel salî em li gund man. Erê. Yê qurbana te min welle a gund de gund jî fena gund jî wakîno û gund jî ji xwe re. Îcar anha em ketin qulê bajar. Şukur ji wî re, şukur ji Xweda re. Xwedê kir, Xwedê anî serê me. Bê dê û bê bav bûn em. Me êsîrî pir dî. Me pir û pir dî, şukur ji wî re. Şukur ji Xweda re. Qurbana te min de berê te dî digo xweziyê digo bûkê xwezî ji te re çere îja ana dibê bûkê dibê xweziyê bûk ji te re çere yî. De ka ana rehetî nemayî rehetî tune yî. Wilo bê qehrê tiştek tune yî dayê qurbanê. Wilo qehrê bavê min ka bê qehrê çi. Şükür ji wê re şükür. Şükür şükür şükür. Em li hizûr evlerî man. Erê wele vasî. 45 sal Diyarbekir dane. Ê Xwedayê me pê zanibe. Îcar ê qurban te min gencê berê welle duhû şev hîv ron biketa qîza û xorta tev dilîstin heta nîvê şevê. Ê ka îro kes diwêre her cem kesî. Newêrin. Na wele. Na wele kesik nikan. Na wele qurbano nikan. Hmm. Ê wele hat girtin şükür ji Xwedê re. Mala Xwedê hezar carî ava be. Hat girtin min got dinya serê min xera bû. Diya te dî. Min got te dî tiştek ji min re dinya nema. Hat mala me sêr wî wî qediya, mala me wer şîm tê de bû. Hat mala me, me dî telefona me lê ket, got ya miyala diya Xelîlê got erê. Got hela bidin diya Xelîl. Da min min got qurba tu dibê çi? Got xaltî got Xelîl girtî bû li cem ew. Min got belkî te wê çi miya biriv te kendan ku da biriv. Got bê qisawat bi gola lê nexistine. Got way li cem me û got em derketin îda. Ez hatim berdan got ew di hundir de mayî. Êde Xweda mezin, dayê Xwedê jê. Jê hew qurbana te min. Qurbana te ka çi zanim. Dihat dihat girtin. Dika çû dikana xwe û dikanê de hat girtin. Ê wele em nizanin dikanê digo der camiyê digo derz merzê rê geda dide. Ê wî awî girtin qurbana te min. Erê. Vay 21 sal, 22 sal. Têday. Pênc sal min nedî. Ê pir dûr e qurbana te. Pir dûr e nika. Ê qurbana te mîsanê berê. Ê de berê rehetî pir bû. Berê heya pir bû. Ê ana ne rehetiyek û ne jî heyek û ne tiştek mayî. Tiştek nemayî de hema Xweda çê bike. Ê wele min kula Hema Xelîl in. Te dî kula wî ketî ser dilê min. Te dî tê de şax dayî. Ha. Îca me heme kariwan biçin hindê. Îsal hecî û lawkê tornê min hat girt bir. Got haydê em herin hindê. Got diya min tu jî wer. Min got dayê qurbanê. Ez nikim nigê min dêşe, nikim xwe ser nigê xwe dim. He qarê, ez nikim xwe di makîneyê kevim he qarê. Şükür ji wî re. Got godî çima we dayê nanî min got ma law ez nikanim herim. Ê dayê ca nêzîk bû em ê ji xwe re biçûyana hindê de kanê. Da Xwedê Teala reca çi ye ummetî Mihemed hazir û gudêra tev be. Ê de kanê hinka çi çê bikira bata vira. Me belkî ji xwe re biçe bidiye de kan. Ê wele qurbano ew de kam çe bikin. Ê Xwedê Teala maşalê rê rêberî wan bikin. Gencên ha re jî Xwedê Tealê baş bikin înşella. Ê ne baş bin jî Xwedê bîne ser riya heqiyê baş bikin. Qurbana te kanê me bên çi? Qurbana te mezhiyeta xwe qet fehm nekir tiştek. Feqîr, feqîr, sêwî, sêwî perîşan bûn. Oğlum bûn xwedî mal xwedî zar û zar em qewitandin. Ada wê gênciya me hûn pê zanin rehetiya me de dinya me çer kirî de hûn pê zanin wê biçav. Şükür ji Xwedê re şükür şükür şükür. Ez anha qerim roniya çavê me li kevir keve nigê hemelê li kevir nekeve. Êdî hema Xwedê Teala. Êdî Xwedê mezin haya Xwedê jê be. Ayê tê pir û pir silav bike. Xwedê û pêxember ji we pir razî be. Xwedê Teala we belkî bi sebeb bike, belkî bide vê derê. Pir û pir silav dikin, çavê wî û we tev ramîsin. Xwedê bisitirîne de şalê de Xwedê mezin e. De belkî Xwedê Teala gotina we li cem Xweda bike, belkî bide vê derê. Ê de kanê em çer bikin. Li bav û birayê me ew o.